Bêguman bajarê Zaxo beriya çendîn sala ne vî şêwazî bî. Nokê em şanaziyê pê dibîn. Serwerek bo me yê hatî yanî çi pestina wî nayête kirin. Çi cihê berî noke ku em bêjin ew cihe pîs bî me xwe jê dîr dikir, noke em qesta wan ciha dikin. Yê dîn cihê dilveker, dilxweş. Gelek park bo me yê hatîn avakirin, gelek cihê siyahî û înşallah dahatû de tiştê lawtir e. Ez wê girintiyê dime te heta 4-5 salê dî Zaxo dê bite Parîs û xelk dê vê ca ji dewleta qesta vêrê kin. Ev e çendîn sal e em seredana dewletê biyanî dikîn bo cihê geşt û guzarî lê di vî demî de em nûkeyê dî ne pêtivîne. Me gelek cihê geşt û guzariyê teyn em pê serbilind î. Bajarê me taybet Zaxo mala hunerî navdar e û bi darobarî û me gelek cihê berfireh yê hey val e. Ew cih înşallah hemî dêne dagirtin û namînin. Hemî yê bite darobar, yê bine park, tiştê raqiyê bo me têne çêkirin. Bila mirov çavê xwe vekit. Erê wela ez çavê xwe bigirim ez çi tiştî nabînim. Gelek kesê tên sosyalê de wekî dî dibêjin ka çi bo me tête kirin ê çavê te girtîne. Çavê xwe veke tu dê hemî tiştî bînî. Em ne kûre ne û ne ker in. Ew tiştê em dibînin em dê bêjîn, ew tiştê em gulê bîn jî dê wê jî axivîn. Tiştek gelek law yê tête kirin bo bajêrê me, bajêrê Zaxo, em sopasiya Guhdar Şêxoyî dikin ku bo me hatî. Ev e çendîn sal e em çaverê kesekê wisa bîn lê spas bo Xwedê bo me firê kir û me dît. Û em dê tiştê baştir jî bînin.